Ez dimînim li mala te, ez dimînim li mala te. Tu mesken û heyata min, ez dimînim li mala te, ez dimînim li mala te. Xweşiya erdê çi nade min, belê tu xweşiyê didî min. Xweşiya erdê çi nade min, belê tu xweşiyê didî min. Paşiya erdê çi nade min, belê tu mesken û çadirê min, belê tu mesken û çadirê min. Paşiya erdê çi nade min, belê tu mala min û çadirê min, belê tu mala min û çadirê min. Tu dizanî kesê min nîne û tu dibînî ev halê min e, û tu dizanî kesê min nîne û tu dibînî ev halê min e. Tu mesken û malê min, her tu yî çadirê min, her tu yî çadirê min. û tu heyat û malê min, her tu yî çadirê min, her tu yî çadirê min. Mesîh digot yê teebî û yê bargiran li ser milî. Mesîh digot yê westayî û yê bargiran li ser milî. Barê xwe yê giran bide min, ez ê şûna wê sivik û yê sivik bidime we. Barê xwe yê giran bidin min û ez ê şûna wê sivik, ê sivik bidime we. Edlaya Xwedê li we hemiya xwişk û birayêt min e ezîz û delal, wisa ji gudar û temaşevanêt hêja. Hezkiriyêt Xwedê, silavê me li we hemiya. Bira Xwedê li we her kesî pîroz û bimbarek e. Ez gelekî şa me wekî Xwedê em hemû giyanine vê gavê, ku em careke din bi piştî wî bi rêberiya Ruhê Pîroz mizgîniya Padişatiya Xwedê bibihên û ber wî tabin. Şikir Xwedê re. Ev e yeka hezkirina wî ye. Çimkî ewî her tişt bi saya navê Îsa Mesîh qewîm qedîm kir û bi saya navê Îsa Mesîh îro her tişt heye û cê xwe de sekinye. Û bi saya navê Îsa Mesîh em hemû dijîn û dimeşin û bîna wî ye ber me hemiya de. Ez şikiriya xwe Xwedê tînim wekî îro ev mizgîniya Padşatiya Xwedê tê danansînkirinê gelê xwişk û bira. Kitêba Pîroz de nivîsar e. Dibe min dîna xwe dayê, wê milyaketê Xwedê destê kîjanî dabû mizgîniya heta hetayê, mizgîniya Xwedê û ewî însanê bin perê ezmên de ew mizgînî dikire dengî, bela dikir. Îro ev mizgînî tê belakirinê û danansînkirinê. Bira Xwedê qewatê bide me hemiya yê ku xebera wî ye pîroz danasîn dikin. Bira Xwedê zarê me her kesî bi Ruhê Pîroz hilde destê xwe û em hemû bi Ruhê wî bêne rêberîkirinê û tijîkirinê. Gelê xwişk û bira. Yuhena ji donzdeh şagirta yek bû. Ew nivîsara xwe ye pîroz de dibêje, Mizgîniya Yuhena de. Bi van xebera nivîsarê temam dike. Dibê ev yek hate nivîsarê ji ber wê yekê wekî hûn bawer bikin ku Îsayê Mesî Kurê Xwedê û bi vê yekê pê navê wî jiyana we hebe. Bi vê yekê ku hûn baweriya xwe wî bînin û jiyana we hebe. Gelo meriv re çima isa zehmet e baweriya xwe Kurê Xwedê bîne wekî jiyana wî hebe? Em zanin, Xebera Xwedê me re dibêje wekî vê dinyayê de heye xiravî. Yê xirab îro geleka dixalifîne. Berê wan dide pûta, berê wan dide şexsa, berê wan dide tav û hîvê steyrkê, lê berê wan ji Xwedê dadigerîne. Bi van yeka ew mêriv dixalifîne. Benda dixalifîne wekî ew baweriya xwe kurê Xwedê neynin wekî xilas bin. Bidin hesavê xwe. Meriv rehet baweriya xwe pûta, şexsa, hîv û steyrka, royê, melek û milyaketa tînin, lê Xwedê û hezkiriyê wî Îsa Mesîh naynin. Bidin hesavê xwe gelê xwişk û bira, însan çiqasî xalifî ye. Lê em şikiriya xwe Xwedê tînin wekî îro ev mizgînî tê danansînkirinê, wekî ew ê xalifî vegerin ber bi Xwedê. Wextê xwe de em jî Îsa bûn. Me jî serê xwe ber pûta datinî. Me jî Îsa qebûl nedikir, me înkar dikir. Em hazir bûn bona dîn û diyaneta, bona ola me serê xwe bida. Lê ev hemû tişt em îro fehm dikin wekî bêfeyde bû. Bêfeyde ye ew bawerî heger gumanê nade te wekî roja axretê roja dîwanê tê rûspî ber Xwedê bisekinî. Kê te dikare rûspî ke? Kîjan serwêrê dîn û diyanetî, olî, dikare ber Xwedê te rûspî ke? Her tenê Îsa Mesî ye yê ku dikare wekîltiyê me re bike. Çimkî her tenê ew e yê ku emrê xwe ber însên ve da. Xebera Xwedê me re dibêje, Wekî wî dabû binyata Xwedêtiyê, Îsa Mesî dabû. Û her tenê ew e ku dibêje, yê ku baweriya xwe me bîne, jiyana wî ye heta hetayê hebe. Çi feyde heger îro ew bawerî gumanê nade te wekî roja axiretê, roja dîwanê hetê tevî Xwedê bî yanî para te tevî Xwedê be. Lê baweriya me bi Îsa Mesî evê gumanê dide me û ew gumanê roja axiretê roja dîwanê me şermî nehêle. Hevalêt hêja, gudarêt hêja. Xwedê dixwaze îro ewê şewq û şemalê, ewê ronayê ruhê te dilê te de jî vêxe. Çimkî ew merivê ku Xwedê nas nake ew kor e. Ew nava şevereşê de ne. Xudan Îsa got, Ez hatim rûbarê dinyayê wekî kor yê kor bibînin. Yê tarî tarîstaniyê de nin derkevine ronayê, yê hatine qeydkirinê aza bin. Mana hatina Kurê Xwedê ev e. Wekî her merivek bawer bike û xilas be. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanê hêja. Xebera Xwedê me re dibêje wekî axirî axiret destê Îsa Mesî dane. Ewî got, Ez im Alfa û Omega, destpêbûn û axirî. Ez ew im, yê ku aliyê meriv de hate înkarkirinê, lê bû enîşka dîwêr. Yanî ew ew kevir bû, yê ku aliyê meriv de hate înkarkirinê, lê bû enîşka dîwêr. Aliyê ezmên de, bav Xwedê de, milyaketa de hate qebûlkirinê û kêleka Xwedê milê rastê rûniştiye. Û em zanin wekî ew ê zûtirekê bê. Wê zûtirekê bê ji ber çi? Wê bê wekî wan meriva yê ku îro bi wê baweriyê, bi wê gumanê ku hîviya wî ne, wekî wan xilas ke. Nehêle ew xezeva ku wê bê serê dinyayê, bê serê hezkiriyêd wî. Hevalêd hêja, gelê xwişk û bira. Xwedê îro dixwaze wekî xilasbûn bê nava mal û neferê di we jî. Îro Xwedê rû sifeta nanêre û tu car firqiyê nake nava ne mileta, ne eşîra, ne jî meriva, ne jî feqîr û belengaza. Ez dixwazim ji me her kes kûr bifikire û van pirsa bide xwe, hevalêd hêja, gudar û temaşevan. Ku ez bona çi hatime dinyayê? Ji bo çi ez dijîm? Ez ku da diçim û wê çi bê serê min? Axiriya min ê çawa be? Hele van pirsa bide xwe. Ew dîn û diyanetê dinyayê, olê dinyayê ku hene, kanê ne serwêrê wan, kanê ne rêberê wan? Hemû mirin, hemû bûne elê mirinê. Hemû xûn û goşt bûn, hemû nanxwir û avxwir bûn û hukmê mirinê ser hemiya jî hebû. Her tenê Kurê Xwedê ye, nixwirê Xwedê, ser kîjanî hukmê mirinê tunebû û tune ye. Ewî mirin bindest kir. Ew ser ket, ewî canime alt kir. Ewî mîrê cin hukmê wî, qewat û zoraya wî gi pêpes kir. Û ji ber wê yekê îro her merivekî ku baweriya xwe Îsa Mesîh tîne, ew aza û serbest e. Hukmê guna, hukmê mirinê ser wî tune, her hukmê mirinê ser qalib heye. Lê em zanin xêncî qalib heye ruh e, heye nefs ku Xwedê daye me. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanê hêja. Îro werin em hemû dest bidin ber rem û kerema Xwedê ku hindava me de roj bi roj tê xuyakirinê. Qebûl ke hevalê hêja evê mizgîniyê ku Xwedê îro me zêndiya re hiştiye. Gava bê roj ji me her kesê wextê xwe yê ser vê dinyayê temam ke. Emr sirê ye gelê xwişk û bira. Îro yek çû, sivê siriya yê dinê ye, tu bixwazî nexwazî nikarî ji wê sirê derê. Xwedê her kesî re wext û sînor kifş kiriye, qedera me destê wî ye. Ji ber wê yekê, ji ber wê yekê, çawa nivîsara pîroz dibêje, çawa şandiyê Xwedê lava dikin û dibêjin, isa jî em lava dikin ji we her kesî tobe kin, xwe bidin bin per û baskê Xwedê. Baweriya xwe Îsa Mesîh bînin. Wekî bi wê baweriyê hûn xilas bin. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanêt hêja. Xwedê emr daye meriv, aqil, marîfet û serefet daye meriv, ji ber wê yekê wekî bende efrandar û xuliqdarê xwe nas bike û her tenê bona wî bijî. Lê talebextiyê re bende xwe dide Çi ku Xwedê xweş nayê. Xiraviyê dike, berê xwe ji Xwedê diguhêze. Çi dilê wî re derbas dibe wî tiştî dike û qe ji Xwedê xof nake. Ka li dîna xwe bidinê de gelek car ez metal dimînim. Ez dibînim meriv çiqas ji vê nexweşiya hal ji koronavîrusê ditirsin, çiqas ji koronavîrusê ditirsin, bar bikî haqa ji Xwedê natirsin. Lê heger Evdo tu ji nexweşiyê isa ditirsî, xwe vedişêrî, dicadînî wekî ew nexweşiya hal negîje te. Ji wê yekê sa ditirsî lê gelo halê te yê çawa be gava tu ber Xudanê zor û zêndî rû bi rû bisekinî. Rû bi rû ber wî bisekinî gelo halê te yê çawa be. Yekî mînanî Îşayî pêxember, pîroz û bihurtî, gava rewş û rûmeta Xwedê dît, got wey li min gunekarî, ez meriv im xweyê zarê herimî me, got ez ê bimirim çimkî min rûmeta Xwedê dît. Hingê milaketê Xwedê agir hilda, ji zarê wî xist, got netirse, tu paqij bûyî. Gelê xwişk û bira, gelê heval û hogira, gudar û temaşvanêt hêja, kîjan dîn û ol, kîjan rêber û serwêrê dîn û ola, diyaneta, dikare îro te paqij ke, îro te re bive guman û wekîl. Her xûna Îsa Mesîh me ji gunêt me paqij dike û gunêt me dikewîne. Xudan dibêje, Werin cem min. Heger gunêt we wek xûnê sor bin jî, ez ê mînanê berfê paqij kim, yanî ez ê we bibaxşînim. Her tenê baxşandin bi destê wî ye. Bira navê wî rûmet be. Bira şikirî rûmet her tim wî re bê dayînê çimkî ew e hêja tenê. Ez dixwazim ji eyantiyê cîkî ji kitêba pîroz bixûnim. Û piştî Xwedê em ê ji mizgîniyê çenciya jî bixûnin, em ê daha bikin xwişk û birano. Serê pênca ji xebera şeşa girtî jêr. Ev yek ha nivîsar e. Hingê min dîna xwe dayê. Wê goveka wî textî da. Kîjan her çar ruheber û rûspiya dorê girtibûn. Berxek sekinîbû. Çawa ku serjêkirî be. Heft striyêt wî û heft çavêt wî hebûn. Ew her heft ruhêt Xwedê ne ku li temamiya dinyayê hatine şandinê. Ew hat û kitêb ji destê wî yê rastê, yê ku li ser text rûniştî bû hilda. Çaxê wî ew hilda, ew her çar rehber û her 24 rûspî li ber wî berxî deveriya çûn. Destê her yekî de çeng û tasêt zêrîne tijî bixûr hebûn. Ew bixûr duhayêt cimata Xwedê ne. Û straneke nû distran digotin, Tu hêjayî ku wê kitêbê hildî û morêt wê jî rakî, çimkî tu hatî serjêkirinê û pê xûna xwe te meriv ji her berekê, ji her zimanî, ji her cimatê û ji her miletî kirîn bona Xwedê. Û ew ê li ser dinyayê padşatiyê bikin. Te ew kirin padşatiya kahîna bona xizmetkariya Xwedê. Gelî xwişk û bira, gelî gudar û temaşvanêt hêja. Ka binêrin nivîsar çi dibêje. Divê te pê xûna xwe, tu hêjayî, te pê xûna xwe meriv ji her berekê tevî Xwedê levanî. Ev yek nama Kolosya de jî nivîsar e, ez wî cihî dixwazim bixûnim piştî Xwedê. Serê ewlin ji rêza 19 binêrin çi nivîsar e. Çimkî li Xwedê xweş hat ku temamiya binyata Xwedêtiyê ye nava wî de be û bi wî her tişt tevî xwe li hev anî. Heger li ser erdê be yan jî li ezman be. Bi wê xûna wî ya ser xaçê rijiyayê edlayê bike. Hûn jî ku wextekê ji dest fikir û kirinêd xwe ye xirab, xerîb û neyarêd Xwedê bûn, lê niha ewî bi mirina Mesîhe bedenî hûn tevî xwe li hev anîn, wekî we li ber xwe pîroz ke, bê leke bin û bêsûc bin bide sekinandinê. Lê tenê gerekê hûn baweriyê de hîmgirtî qewîn bimînin û ji wê gumana mizgîniyê nekevin ya ku we bihîst û wan hemiya re yêd ku bin perê ezmên de dimînin hate danansînkirinê. Gelê xwişk û bira! Bende ji dest kir û neheqiyêd xwe, ji dest binyata xwe ya gunekariyê, neyar û dijminê rastiya Xwedê ye. Gava meriv gune kir, orta meriv û Xwedê de bêbinî çêbû. Yanî dijminantî çêbû. Bende bû dijminê rastiya Xwedê. Nivîsar dibêje, Berî ku hela me Xwedê nas nedikir, em neyar bûn. Em dijminê rastiya Xwedê bûn. Lê bi xûna Îsa Mesîh ya ku ser xaç hate rêtin, Xwedê bi wê xûnê em tevî xwe lev anîn. Çimkî Îsa Mesîh bû qurban ber gunê me her kesî ve hate dayînê. Cava me ewî kişand. Ew dewsa me hate rezîlkirinê. Ewî qara meriv hilda ser xwe. Ewî neheqî, şaşî, kêmasiyet mêriv hilda ser xwe. Ji ber wê yekê bû gorî. Canê xwe, bedena xwe kire gorî. Ji ber me meriva. Wekî em aza bin û îdî ji vir şûnda neyne navkirinê dijmin û neyarêd Xwedê. Îro her merivek gerekî baş zanibe. Yê ku destê xwe avîtiye êteka Xwedê, baweriya xwe Xwedan Îsa tîne, ew terzê Xwedê yê nû ye. Gava me Xwedê nas nedikir, em pey sixrêd vê dinyayê diçûn. Me çi dixwest dikir. Ça bigotane me isa dikir. Ane gorî dîn û diyaneta ola em radibin rûdinîn. Lê Xwedê bi Îsa Mesîh Bendê ku neyar û dijmin bû, xwe re kire dost û yar. Û ew çi ku bêbinî orta me de bû, da raqetandinê. Ewî gunê me kewandin. Gelê xwişk û bira, binêrin xebera Xwedê çi dibêje. Û bi wê xûna wî ya ser xweç rijiyayî Edilayî pêş anî. Îdî tune orta meriv û Xwedê de dijminantî. Xwedê bi destê Îsa Mesîh edilayî pêş anî. Gelê xwişk û bira, gelê gudar û temaşevanêt hêja. Xwedan Xwedê hêja ye wekî em pesnê wî bidin. Me ji nivîsara pîroz ji eyantiyê xwend. Ku çar rehber û 24 rûspiyê Xwedê pîroz ber wî deverû çûn tabûn. Her tenê ew hêja ye. Çimkî navêt her pîrozekê Xwedê kitêba emir de cem berxê Xwedê nivîsar e yê ku seva me hate serjêkirinê. Ez dixwazim dîsa cîkê ji nivîsara pîroz bixûnim gelî xwişk û birayêt min e hêja û gudar temaşewana. Em ê bi vê yekê temam bikin û diha bikin. Ev yek derheqa wê yekê de ne çawa Xwedan Îsa diha dike bona wan yêt ku baweriya xwe wî tînin. Xwedan Îsa bona me. rêber û serekayîn e. Ew nixurê Xwedê ye, yê ku qiyametî stand, yê ku ser ket, yê ku îro navçêtiyê dike bona me her kesî kêleka bav Xwedê rûniştî ye û yê ku sozekî mezin da me. Û em heyra wê yekê de nin û çavê me riya wî ye, yê ku got, Ez ê zûtirekê bêm. Her tiştî xwey ke çi min sparte te û amin bimîne heta roja xilasiyê. Yê ku ser keve ez ê wî têkim stûne xana Xwedê de. Bira navê wî bimbarek û pîroz be. Ane ji xebera Xwedê em zanin wekî nava miletê Îsraêlê de hebûn kayîn, hebûn serekkayîn, hebûn lêwî yê ku xizmetê Xwedê re dikirin. Lê tenê îzna serekkayîn hebû, salê carekê têketa pîrozgehê û bona miletê xwe daha dirozgeh bikira. Çimkî pîrozgehê de haziriya Xwedê bû, hezûriya wî bû wê derê. Gelê xwişk û bira, îro Xudan Îsa ye bona me serekkahîn. Yê ku nek tenê nek salê carekê daha dike bona me, lê her tim navçêtiyê dike bona me ber bav Xwedê. Ez dixwazim ji serê 17 ji Mizgîniya Yûhana piştî Xwedê bixwînim û em ê daha bikin. Ez hêvî dikim ji we kûr bifikirin, binêrin Xudan Îsa çiqasî şewat hindava her bawermendekî de dawa dike. Gelê xwişk û bira, Bira Xwedê qewetê pêşê bide min gunekarî. Dixwazim çav bidim wî, hemû pirsê xwe de mînanê wî bim. Gava em hemû pirsê xwe de ji me her yek mînanê wî be, ew ê şîrnaya Xwedê, ew ê şewq û şemala Xwedê her însanekî dorberê me wê bibîne û hîngê wê pesnê Xwedan Xwedê bide. Û hîngê bi rastî jî ev hal halê kamiltiyê ye. Gava Xudan Îsa dibêje, Kamil bin, çawa Bavê we yê ezmana kamil e. Serê 17 ji rêza ewlin, Ez hîvî dikim hevekî sebra xwe bînin, ez dixwazim evî serî gişkî bixwînim. Ev dayê Xudan Îsa ye. Paşê vê xwendinê em ê tevev çok din ber Xwedê daha bikin. Çaxê Îsa ev yekana gotin, berê xwe ezmên da kir û got, Bavo, wext pê re gihîştiye, kurê xwe rûmet ke, wekî kur jî te rûmet ke. Te hukmê li ser temamiya merivayê da wî, wekî jiyana heta hetayê bide hemûyêt ku te dane wî. Ev e jiyana heta hetayê, wekî ew te nas kin, çawa Xwedêyê rastî, bê şirîkî, bê heval û isa jî Îsa Mesîhê ku te şandiye. Min tu li ser rûyê erdê rûmet kirî. Ew şixulê te dabû min ku ez bikim, min anî sêrî. Bavo, bi wê rûmeta min e ku hê berî afirandina dinyayê li cem te hebû, niha min rûmet ke li ber xwe. Min tu wan meriva ve eyan kirî, yêt ku te ji dinyayê dane min. Ew yêt te bûn, te ew dane min û wana gotina te xwey kir. Niha ew îdî zanin her tiştêd ku te dane min, ew ji te ne. Ew xeberêd ku te dane min, min jî dane wan û wana ew qebûl kir. Ewê rastiyê pê hesiyan ku ez ji te hatime û bawer kirin ku te ez şandime. Bawer kirin ku te ez şandime. Ez bona wan hîvî dikim. Ne ku bona dinyayê hêvî dikim, lê bona yêt ku te dane min, çimkî ew yêt te ne. Çi ku yêt min in, ew yêt te ne. Çi ku yê te ne, ew yêt min in. Û ez bi wan rûmet kirîme. Bira daha Xwedê li ser me hemiya be. Bifikirin xwişk û birano Xudan Îsa çi dibêje, Ez bi wan rûmet kirîme. Xwedê gerekê bi min û we bê rûmetkirinê. Çawa Îsa Xudan Bav Xwedê rûmet kir, isa jî Kurê Xwedê gerekî bi her bawermend û Xwedênasî bê rûmetkirinê. Niha ez tême cem te. Ez îdî ne dinyayê de me, lê ewana dinyayê de ne. Ya Bavê Pîroz, pê wî navê xwe yê ku te daye min, van xweyî ke. Wekî bibin yek, çawa ez û tu yek in. Wekî ew bibin yek, çawa ez û tu yek in. Ew merivê hez dikin dutîretiyê, cudetiyê têne nava bira û xwişka nava civîna Xwedê. Van ciya bixûnin. Van ciya bixûnin belkî bêne ser hişê xwe û fehm bikin kûraya mizgîniya Îsa Mesîh. Gava ez tevî wan bûm, min ew pê navê te xwey dikirin. Pê wî navê ku te daye min. Min xweyîtî li wan kir. Ji wana tu kes inda nebû, pêştirî yê mirinê re dayî, wekî nivîsar bê serî. Lê niha ez tême cem te û van yeka dinyayê de dibêjim, wekî şabûna min dilê wan de temam be. Min xebera te giyande wan û dinya jeniya wan, çimkî ew ne ji dinyayê ne, çawa ku ez ne ji dinyayê me. Ez hîvî dikim ku tu wana ji dinyayê hildî. Biborînin. Ez hîvî nakim ku tu wana ji dinyayê hildî, lê wekî tu wan ji yê xirab xweyîkî. Ew ne ji dinyayê ne, çawa ku ez ne ji dinyayê me. Wan bi rastiya xwe bihurtî ji barek e, xebera te rastî ye. Çawa ku te ez şandime dinyayê, min jî ew şandine dinyayê. Bona wan ez xwe bihurtî ji bare dikim, wekî ew jî bi rastiyê bihurtî û ji bare bin. Ez ne tenê bona wan hêvî dikim, lê bona wan jî, yêd ku bi gotina wan wê baweriya xwe min bînin. Wekî hemû jî bibin yek. Bavo, çawa tu nava min de yî û ez nava te de me, isa jî bira ew nava me de bin. Bi vî awayî dinyayê bawer bike ku te ez şandime. Ew rûmeta ku te da min, min da wan. Wekî ew bibin yek, çawa ez û tu yek in. Ez nava wan de, tu jî nava min de. Wekî ew tifaqê de lap gihîştî bin û dinya bizanibe ku te ez şandim û isa jî wan hez dikî çawa min hez dikî. Ya bavo, ez dixwazim wekî yêd ku te dane min, ez li ku bim ew jî tevî min bin. Wekî ew rûmeta ku te daye min bibînin, çimkî hê berî efrandina dinyayê te ez hez kirime. Ya bavê rast, dinya te nas nake, lê ez te nas dikim û evana jî zanin wekî te ez şandime. Min te wan va dayî eyankirinê û ez ê hê bidime eyankirinê, wekî ew hezkirina ku te ez pê hez kirime nava wan de be û ez jî nava wan de bim. Bira daha Xwedan Xwedê ser me li hemiya be xwişk û birayêt min e delal. Bi van gotinê pîroz em ê temam kin û şikiriya xwe Xwedê bînin. Ez hêvî we dikim daha bikin razîbûn û şikiriya xwe Xwedê bînin. Yekî mînanê Xwedan Îsa, yekî mînanê Xwedan Xwedê zor û zêndî îro ser me re ye û pişta me ye. Her tim gava hûn dikevine halê giran, van nivîsarêt pîroz bixwînin û hûn ê fehm bikin baş ji me her kes çiqas qîmetekî mezin e ber çavê Xwedê. Xwedan Îsa bi vî cureyî daha kir, Gelê xwişk û bira, ewî çawa isa şewat, hezkirina ke mezin va tijî bona her me kesî daha kir, bira Xwedê qewatê bide me, ji me her kes jî isa şewat be hindava Xwedê de û hindava hevdu de û isa jî daha bikin. Bimînin xêr û xweşiyê de, bira daha Xwedan li ser we hemiya be. Em daha bikin ber Xwedê ta bin, şikir Xwedê re, bi navê Îsa Mesîh, amîn. Ya Xwedan Xwedê bimbarek û pîroz, Bavê me yê esmana, Xwedan xweyî û padşayê me. Ji me her yek kirê destê te ye. Tilî pêçiyê te yê kaw û rengîn hemû heyîn hemû afirîn xuliqandine. Te, Xwedayê min, her tiştî re qirar daye û hukmê te ye ser her tiştî. Ez şikiriya xwe te tînim bi navê Xwedan Îsa Mesîh, Padşayê min, Bavê min. Tu me her kesî çêtir î. Te xwe kire gorî Îsa Mesîh, wekî em nebin gorî. Te xûna xwe ya pîroz ber rih û nefsa me her kesî ve rêt. Te êşê şûkê me hilda ser xwe. Te qara me hilda ser xwe. Te ji boy me cefakî mezin kişand. Em gerekî bihatana ber kirê xwe ve rezîlkirin, lê dewsa me tu hatî rezîlkirin. Meriv çi xwest anî serê te û te îzin da, wekî Efrînê ku bi destê te ye, te xuliqandiye, te çêkiriye, tu aliyê meriv de hatî rezîlkirin, lê ezman tu qebûl kirî û ber te tabû. Xweyê min, gava tu bê, dinyayê şîn û girî be. Axîn nalînê wê bikişînin ew yê ku Xwedayê min tu xaç kirin û tu texsîr kirin. Lê em bi guman ser te heyra û demana hatina te de nin. Bira navê te pîroz be. Xweyê min, berî rabûna xwe ya ser xaç Îsa Mesîh, Te bi şewateke mezin, bi hezkirineke mezin bona me daha kir. Tu hêjayî rûmetê berxê Xwedê. Her tenê tu hêjayî. Ez zanim wekî tu car tu wext, tu daha dirozge ber te deya naçe Xwedayê min. Hemû bi xûrdanga te de ne. Ez şikiriya xwe te tînim. Wekî îro xweyê min ev mecala me re hatiye dayînê. Te gumaneke isa daye me, Xwedayê min. Te kirekî isa bona me kiriye wekî tu car nayî bîrkirinê. Şikir te re. Me te de armanca emr dît û me qazinc kir jiyan Xwedan, şikir te re. Ez hêvî te dikim qewatê bide me, çawa te bona me daha kir wekî ji me her kes isa be. Qewatê bide her qûlekî xwe, a min te re bimîne heta roja hatina te. Hêviya me ji te heye bona miletêt me, bona feqîr û bilengaza, bona jinebî û sêwiya, bona xwişk û birayêt nexweş û bethal. Çawa qeza me Yaroslavê de isa jî Topa dinyayê xwe yê min. Ez hêvî te dikim bona hemû dilê keser û keder. Hemûya yê ku îro hezin nîne Xwedayê min. Tu hemiya baristan ke ber dilê wan de were. Qewat û qudûm bide wan. Xweyê min, bende rebene ser vê dinyayê. Bira navê te bê pîrozkirin bi emrê me her kesî, çawa Xudan Xwedê min, Xweyê me Îsa Mesîh tu rûmet kirî û ew xebera te sparte me. Qewatê bide me, em te re bimînin amin heta roja hatina te. Nebî nebî Xwedayê min, ji me tu kes, bê xalfandinê, bi pîlosopetiya dîn û diyanet û ola, bê xapandinê bi rewş û bedenguya mal û milkê hebûna vê dinyayê, bê xapandinê Xwedanê min aliyê serwextbûn û zanebûna dinyayê de. Nebî nebî ji me tu kes, Xweyê min, xof ke ji meriva û ji riya te ya rastiyê paş vekişe. Ez hîvî te dikim Xudanê min. Tu me hemiya bin per û baskê xwe de xwey ke û bigîne meremê xwe. Em te war bûne te sitar bûne. Eşq û şabûna me tu yî, gumana me tu yî, armanca jiyana me tu yî. Bira navê te bê rûmetkirinê, her tim û her gav, heta em xweş bin em ê pesnê te bidin û şikiriya xwe te bînin. Razî me ji te, ji Xudan Xwedê xwe, bi navê Îsa Mesîh, Bav û Kur Rehê Pîroz. Alêlûya. Amîn. Bavê me yê ezmana, navê te bimbarek û pîroz be. Padşetiya te be Xudan Xwedê min. Emrê te be çawa li esmana wisa jî li ser dinê. Nanê me roje roj bi roj bide me. Bibaxşîne me deyn û neheqiyêt me, çawa em dibaxşînin deyndarêt xwe. Me nebe ser cêribandinê, lê ji yê xerab tu me xilas ke. Çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amîn. Bedel şekerî. Êvar baş, guhdar û temaşevanên hêja, aştî û kerema Xudanê me Îsa Mesîh li ser we hemûyan be. Erê niha beriya ku em dest bernama xwe bikin, ez dixwazim çend payvan dua bikim ku Xudanê me bi xwe payva xwe ya jîndar, payva xwe ya ku ruh û jiyan e, bixe devê me. Xudan û Xilaskarê me Îsa Mesîh, tu hatî vê dinya me ya tarî beriya 2000 sal. Te ronahî anî vê dinya me ya tarî. Te hemû mirovên bindest ji bindestiya guneh, ji bindestiya Îblîs, ji bindestiya xirabiyan, ji hemû çal û kurtalan te xilas kirin, te ji tariyê xilas kirin anîn ronahiyê, te ji hemû hêz û zincîr û qeydên mirinê xilas kirin, rizgar kirin te anîn jiyana herheyî. Ji bo wê yekê te got, Ez nehatime ku dinyayê dadbar bikim, sûcdar bikim, lê ez hatime ku dinyayê xilas bikim, yanî mirovên dinyayê xilas bikim. Tu xilaskarê bindestan î, tu alîkarê ketî û reben û jaran î, tu li hawara hemû mirovên ku tengahiyê de ne û gaziya xwe dikînin te, tu li hawara wan tê û tu hawara wan î, navê te pîroz e. Îro ez ez xwe jî hemû xwîşk û birayên xwe ê ku wê temaşeyî payva te ya pîroz bikin, tînim ber lingê te, Tu alîkariya min bike ku ez bikaribim çend peyvên te ji xwîşk û birayên xwe re bêjim û şirove bikim û alîkariya hemû xwîşk û birayên min jî bike ku bikaribin fêhm bikin, guhê wan veke, hişê wan veke, dilê wan veke ku bikaribin peyva te ya jiyanê bixin hundirê dilê xwe da ku li wê derê peyva te hundirê wa de bibe jiyan, bibe ruh, bibe ronahî û ji bo wan bibe hêvî û bibe her tişt Xudanê me. Navê te yê pîroz ez van daxwazên xwe dixwazim, pesnê te didim, navê te ji niha û heta hetayê pîroz e. Amîn. Erê xwîşk û birayên hêja, hûn dizanin bi rastî jî em dinyayek pir tarî de dijîn. Bi rastî jî çiqas tê rewşa mirovan ber bi xirabiyê ve, ber bi tariyê ve diçe. Ev çend roj e carna wisa ez di Facebookê de bi gelek mirovan re dipeyivim û bi wan ve mijûl dibim. Daxwaz û armanca min jî ew e ku ez bikaribim hindik be jî ez bikaribim piçekê alîkariya wan bikim û riya Xudanê me a jiyanê û ew xilasiya ku wî amade kiriye ji wan re bêjim û mizgîniya wê xilasiyê bidim wan. Lê bi rastî mirov ez çiqa bêhtir bi mirovan ve mijûl dibim û bi waran didim û distînim ez dibînim ku rewşa mirovan pir pir xirab e êdî niha. Vê sibê zû hê nebûbû sibe hê şêv yanî piştî nîvê şêvê ez rabûm. Ez li ber Xudan çûm ser çoka û min dua kir, min got ya Xudan alîkariya min bike, alîkariya van hemû mirovên ku di rûpela min de ne bike, wa ji taristaniyê xilas bike. û jiyanê bide wan tu dikarî dilê mirovan, rewşa mirovan biguherî û her wiha me ev jî xwest min got ya Xudan alîkariya min bike ez keda xwe û zehmetê xwe badî hewa nedim lê çawa pêwist e ez bikim wisa nîşanî min bide. Qisûrê nenêrin. Alîkariya min bike ku ez bi mirovên ku guhdarî nakin ve mijûl nebim. Piştre ez dîsa razam min xewnek dît. Min dît ku ez diçûm zeviyekê, li wê derê min dît erdek rast e, darek ya hêjîrê ye, pir pir mezin e, pir hêjîr pê ve bûn, lê hêjîrê wê kerik bûn, kerik bûn, hê şîn bûn, lê hin ji wan pir mezin bûbûn, min digot yaw ev hê kerik in, hê şîn in, lê ewqas mezin bûne, dimînin hêjînê hêjîrên gihîştî yanî mîna hêjîrên gihîştî ne. Min çiqilek yê çiqilek yê darê ditewand û min du liv hêjîrên wisa mezin didîtin min dest wan dida min didît pir nerm bûne. Min digot ev ê he gihîştî ne. Normal rengê wan şîn e. Negihîştî ne lê li gor mezinbûna xwe û li gor evqas nerm bûne gihîştî ne. Min du liv jê dikirin, pêşî min digot ez ê li wan binêrim, hundirê wan vekim binêrim gelo hundirê wan de çawa ye. Min yek ji wan vedikir min didît hundirê wê mîna heriyê bû. Li qisûra min nenêrin yanî hundirê hêjîrê mîna rîxê bû. Min ew tavêt, min ya din vedikir, min lê dinêrî min dît ew jî eynî wisa xirabûyî bû. Û wisa ez hişyar bûm, ez fikirî min got ya Xudan ev çi ye? Ev hêjîrên ewqa wisa, ewqa hêjîr pir bûn û yê gihîştî nêv wan de hebûn, lê belê hundir, hundir xirabûyî bû, hundir bi yek carê xirabûyî bû. Mirov nedikarî bixwara. Hingê payvek ji kitêba Yêremya pêxember hat bîra min. Wextê Yêremya pêxember pêxemberîtî dikir û ji gelê Îsraîl re digot, Ji sûc û gunehên xwe vegerin, da ku Xudan we neajo nebe welatê Babîlê, da ku padîşahê Babîlê neyê û welatê we sirgûn neke nebe. Û piştre Xudan ji Yêremya re tiştek got. Kitêba Yêremya deriyê 24an Ji hejmara hejmara yekê û ya didoyan Xudan ji Yêremya re got, Got binêre, Yêremya nêrî, nêrî li wê derê li ber perestgeha Xudan du salkê hêjîran hene. Xudan got li wan binêre, Yêremya nêrî salikî ji wan hêjîrê pir qenc in. Û pir gihîştî û pir xweşik û spehî ne û pir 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 qenc in. Û piştre Yêremya li wê salka din nêrî, dît ku hin hêjîr tê de ne tije hêjîr in, lê hemî hêjîrên wisa xirabûyî ne, nayên xwarin, nikarin bên xwarin. Ewqas xirabûyî bûn. Û Xudan ji Yêremya re got, Got ew ew hêjîrên qenc ê ku di wê salkê de ne te dîtine ya salka pêşî, ew mirov in yê ji gelê Îsraêl ew mirov in ên ku li gor daxwaza min kirine, ez ê wan bişînim Babîlê û ez ê bi wan re bim û ez ê nêrevaniya wan bikim û ew ê bibînin ku ez Xudan im, wê alîkariya min bibînin û dîsa ez ê wan vegerînim vî welatî û ez ê wan pîroz bikim. Lê ew salika din a ku ew hêjîrê xirabûyî, ewqas xirabûyî û xirab bûn ku nedikarîn bihatan xwarin. Ew jî ew in ê ku li hember daxwaza min re bûne û ew ê bimînin vê derê û hin ji wan wê biçin Misrê, yanî ewan bi ya Xudan nekin. Ew ew êjîrê xirab in û tevahiya jiyana xwe de wê bi vî aliyî û wî aliyî ve biçin û ez alîkariya wan nakim. Xwest ji Yêremya re bêje ez alîkariya wan nakim. Vê derê hat bîra min min got ya Xudan, tê wê manê ku mirov evqas xira bûne, wisa ji derve tu li wa dinêrî, mîna hêjîran e, gir bûne, mezin bûne, lê li hundirê wa tu dinêrî ti tiştê qenc di hundirê wan de nemaye. Her tişt xirab bûye. Bi rastî van roja ez mirova ve piçekê mijûl dibim. Carna ez ji wan re dema li ser payva Xwedê dibêjim, ez dibînim til til em bêjin fîgûrê wa yanî li bejna wa, li riyê wa, li. Bedena wan dinêrî mîna mirovan e, mirov in, zelam in, gir in, pîr bûne piraniya wan, lê dema tu ji wan re payva Xwedê dibêjî û li ser tiştê ku bên li ser jiyana herheyî dibêjî, tu dibînî mirovên virt û vala ne, hundirê wan jî carekê xira bûye. De îcar guhdarên hêja û delal mirov çawa dikarin ji vê rewşa xwe ya xirabûyî, ji vê rewşa ji vê rewşa ku tariyê de tariyê de daketine, ketine di nav heriyê de, ketine di nav nav xirabiyê de heta heta bi qirkê ketine di nav xirabiyê de mirov çawa dikare ji vê rewşa xwe xilas bibe? Çare çi ye? Çare bi tenê ew e ku mirov guhdariya payva Xudan bike û li gor payva wî dîsa li wî vegere û Xudan dikare wan ji vê rewşa xirabûyî xilas bike. Ji lew re Xudanê me Îsa Mesîh dema hat ser vê dinyayê û mizgînî ji mirovan re got û îşê xilasiyê yanî karê xilasiya mirovan pêk anî ji bo me mirovan bû gorî, Mir û çû gorê û roja sisiyan mirin bindest kir ji nav miriyan vejiya, ewî şagirtê xwe ji xwe amade kiribûn, ew payva ku wî ji mirovan re digot, ew mizgîniya ku wî dida mirovan, ew kardestî yanî ew peywir da şagirtên xwe, da wan şagirtên ku wî ew sê sal û nîv bû wî hîn dikirin, Ji wan re got û got herin vê mizgîniyê bidin tevahiya mirovên dinyayê. Û her wiha Xudan Îsa Mesîh payvek din jî ji me mirovan re ji me ewên ku guhdariya payva wî kirine û bûne şagirtên wî, bûne em bêjin bûne ew mirovên ku ji wî hîn bûne û dixwazin xizmeta wî bikin, Xudan Îsa Mesîh ji wan re hûn zanin çi got? Îro ev payve pir bi awayek bi awayek bi hêz ji min re hat. Xudan dibêje, Hûn ronahiya dinyayê ne û hûn xwîya dinyayê ne. Hûn dizanin xwê hemû tiştan ji xirabûnê diparêze, ji rizîbûnê diparêze. Û eger zarokên Îsa Mesîh, eger ew mirovên ku bawerî bi wî ane ji bawerî bi wî anîne û ji aliyê wî ve hatine guhertin, bi rastî jî vê kardestiya xwe bikin, bibin xwîya dinyayê û bibin ronahiya dinyayê, bi rastî jî Xudan wê gelek mirova ji vê rewşa xirab xilas bike û dîsa ber Pîroziya xwe ve, ber bi rastdariya xwe ve û ber bi ronahiya xwe ve bîne. Û ev bi tenê bi çi çêdibe? Bi wê yekê çêdibe ku mirov guhdariya peyva Xwedê bikin. Peyva Xwedê ye dilê mirovan diguhere. Peyva Xwedê ye mirovan serrast dike. Peyva Xwedê ye di hundirê mirovan de dibe ronahî. Peyva Xwedê ye mirova ji hemû riyên çewt û xerab û ji hemû daf û xefikên Iblîs xilas dike, rizgar dike û lingên wan datîne ser riya rast. Ji lew re Xudanê me Îsa Mesîh mînakek got û niha ez ê ji Encîlê ji we re çend hijmaran bixwînim. Gava elaleteke mezin ji xelkê ji her bajarî li ba Îsa civiya, wî meselek ji wan re got. Cotkar derket da ku here tovê xwe biçîne. Çaxê wî tovê xwe direşand, hinek ket ser tanişta rê. Xelkê pêlê kir û teyrên ezmanan ew xwarin. Û hinek hinek jê Ket ser erdê kevirî û şîn bû. Lê zû hişk bû ji ber ku ew bê rewa bû. Hinek ket nav stiriyan. Stirî jî pê re şîn bûn û ew fetisandin. Hinek jî ket ser erdekî qenc, şîn bû û berda. Wî 100 qat berda yanî ew sedtovî bû. Piştî van gotinan Îsa bi dengekî bilind got, Ew ê ku guhên wî ji bo bihîstinê hene bila bibihîse. Şagirtên wî jê pirsîn. Ka maneya vê meselê çi ye? Wî ji wan re got. Wî ji wan re got, Zanîna sirrên padîşahiya Xwedê ji we re hatiye dayîn. Lê yên din Lê ji yên din re bi meselan tê gotin da ku ew bibînin lê nebînin û bibihîsin lê fêm nekin. Maneya vê meselê jî ev e, Tov payva Xwedê ye. Tovê ku ket tanişta rê ew in ku dibihîsin lê Îblîs tê û wê ji dilê wan derdixe da ku ew baweriyê neynin û xilas nebin. Yên ser erdê kevirî ew in ku çaxê gotina Xwedê dibihîsin wê bi dilxweşî qebûl dikin lê ew bê ran e. Baweriya wan heta bi demekê ye û di demê ceribandinê de ew ji rê derdikevin. Yên ku ketine nav stiriyan jî ew in ku yên ku dibihîsin û diçin bi xem, dewlemendî û kêfên vê dinyayê difetisin û berê gihîştî nadin. Lê yên di nav erdê qenc de ew in ku peyva Xwedê dibihîsin, bi dilekî paq û dirust di dilê xwe de hiltînin û bi sebir yanî bi bêhna fireh ber didin. Erê guhdarên hêja hûn dibînin peyvên Xwedê. Peyvên Xwedê bi rastî jî dilê mirova de dema tê çandin, eger bi rastî jî mirov guhdariya wê peyvê bike û wê bixe hundirê dilê xwe, bi rastî jî ew peyv di hundirê dilê wî de jiyanê dide. Li vê derê em dibînin çar cureyên mirovan hene. Hinek ji wan xudanê me şibihandin Tanişta rê, tanişta rê hûn dizanin erdê wê jî hişke û gelek hawîrdora wê qelebalix e û ew mirovên ku peyva Xwedê dibihîsin lê guhê xwe nadinê û guhê wa li her aliyê din e û cî nadin peyva Xwedê ku di hundirê wa de bê çandin, Îblîs zû tê û wê peyvê ji hundirê wa dertîne û dibe û ew peyv di hundirê wa de bernade. Û yên ku ketin ser erdê kevirî ew in, erê dibihîsin kêfa wa tê dibêjin erê ev rast e, normal ev tiştekî xweş e. Lê dema piçek tecrûbeyî mezin ji aliyê mirovan ve ser wan de tê, hin tên ji wan re dibêjin we çi kiriye, ma hûn jî çûne bûne bawermend, ma wan jî we jî baweriya xwe bi Îsa Mesîh aniye. Van tişta ji wan re dibêjin, ew dev jê berdidin û diçin dîsa ew payva ku di hundirê wa de hatiye çandin bernade. Û yê ketine nav stiriyan jî me bihîst dibêje, kêfa vê dinyayê, tamahî, hezkirina peran û dewlemendî, ew jî peyva Xwedê difetisîne di hundirê wan de û ew jî ber nade. Lê yên ku ketine erdê qenc ew in ku peyva Xwedê dema dibihîsin, bi rastî jî dilê xwe jê re vedikin. Bi rastî jî ew difikirin dibêjin, Rastiya Xwedê ev e, ev peyvê jiyanê ne, ez ê guhdariya van bikim û ez ê canê xwe teslîmî Xudan Îsa Mesîh bikim, dilê xwe ji wî re vekim û ew xilaskarê min e û hingê peyva Xwedê di hundirê dilê wî de tên çandin û mîna mîna wî genimê ku di erdê qenc de tê çandin şîn dibe û dibe rapin û ûşiyên mezin pê ve tên û gelek ber dide, bi wî awayî peyva Xwedê jî di hundirê dilê wî de pir pir berê qenc dide. Erê, erê xwîşk û birayên hêja, em rê bidin peyva Xwedê, peyva Xwedê wê di hundirê me de jiyanê derîne, wê di hundirê me de ronahiyê çêke, wê di hundirê me de her tiştê qenc çêke, wê lingên me ji hemû riyên çewt û xelet xilas bike me bîne ser riya rast. Em dibînin dîsa di Încîlê de dibêje ew axa ku gelek caran baran dikeve ser û wê baranê vedixwe û ji bo kî hatibe çandin eger berê qenc bide ew ax ji aliyê Xwedê ve. tê pîrozkirin. Lê eger ew barana ku dikeve ser vexwe û dîsa stiriya û diriyan bide, dibêje ew dawiya wê hatiye û ew di bin nifirê de ye û dawiya wê helak e, windabûn e. Ji bo vê yekê birayên hêja, xwîşkên hêja, Xudan dixwaze ku payva wî bikeve hundirê dilê me û berê qenc bide, berê qenc bide. Û dîsa em dibînin dema ku Xudanê me Îsa Mesîh dest bi mizgîniyê kir, mizgîniya Încîlê, û dema Yohenayê Emadkar, Yohenayê Emadkar jî mizgînî ji mirovan re da û mirov hatin ku emad bibin û bawer bikin, Yohena li wan nêrî, dît hin nav wan de hene tobe nekirine. Bêyî ku tobe bikin, bêyî ku dilê xwe ji Xudan re vekin, bêyî ku girîngiyê bidin peyva Xudan, dixwestin bên û emad bibin. Yohena ji wan re got, ku wî berê qenc bidin ku kifş bibe we tobe kiriye. Û her wiha ev jî ji wan re got, ku her dara ku berê qenc nede, bi vir li ser qurmê wê razaye û wê wê bibire û ew wê bê bikeve nav êgir de û bê şewitandin. Ji bo wê yekê xwîşk û birayên hêja, eger em rê nedin payva Xudan û payva Xudan dilê me de berê qenc nede, bi rastî jî Rewşa me, mîna gava dî me got, hingî bê wê xira bibe û mirovê vê dinyayê pir di rewşek xirab de ne. Lê peyva Xwedê her tiştî di hundirê mirovan de dike. Xwezî bi wan mirovên ku dema peyva Xwedê bibihîsin dilê xwe jê re vekin û guhdarî bikin. Tu tişt tune ku peyva Xwedê nekare bike. Dawid pêxember dibêje, Ya Xudan, tu peyva xwe dişînî û tu saxîtiyê didî mirovan. Em dibînin wî çaxê ku sarsadek hebû, xizmetkarê wî nexweş bû û ewî hin zilam hin dostên xwe şandin ba Îsa Mesîh da ku ew bê û şifayê bide xizmetkarê wî, xizmetkarê wî qenc bike. Lê sarsad weha got, Ku ya Xudan, ez nehêjame ku tu bêyî bin banê min de. Bi tenê payvekê bêje û xizmetkarê min wê qenc bibe. Û baweriya xwe anî ku payva Xudan Îsa Mesîh dikare her tiştî bike. Û bi rastî jî Xudan Îsa Mesîh payvek got, payvek şand û xizmetkarê wî mirovî qenc bû. Îro jî wisa ye, guhdarên hêja, Îsa Mesîh, eger tu li Îsa Mesîh vegerî, eger tu herî ba Îsa Mesîh, eger tu gazî navê wî bikî, ew payvekê bêje wê saxîtiyê bide te. Ew payvekê bêje wê te ji tariyê derîne ronahiyê. Ew payvekê bêje wê te ji hemû xemgîniya te xilas bike, tije dilê te şahî û û bextewarî bike. Ew peyvekê bêje, bi rastî jî wê te ji hemû tirsên te xilas bike. Gelek caran mirov dikevin rewşên xirab de, tirs tê ser wan, di nav tirsê de şaş dibin, hişê xwe winda dikin. Lê bi rastî jî Îsa Mesîh peyvekê ji te re bêje, dilê te wê tije cesaret bibe, dilê te wê tije şahî bibe, dilê te wê tije bextewarî bibe, wê tije hêz bibe. Bi tenê Îsa Mesîh peyvekê ji te re bêje. Û eger ew peyvekê ji te re bêje, ew ê te ji hemû xem û mitalên te û ji hemû kul û derd û kederên te jî xilas bike û alîkariya te bike. Ji bo vê yekê hewcedariya me her roj heye ku em gazî navê Xudan Îsa Mesîh bikin û em jê re bêjin, Ya Xudan peyvekê ji min re bêje û bila peyva te min ji vê pirsgirêkê xilas bike. Gelek caran ez bi xwe jî Ez dikevim rewşnan, ez dibêjim ya Xudan payvek ya xwe bişîne. Bi rastî payvek, payvek tê, ji xwe kitêba wî ya pîroz em bêjin me xwendiye ser dilê me hatiye nivîsandin û ew payvekê dibêje û ew payva wî şahiyê dide, serketinê dide, rihetiyê dide û ew, ew payva wî ji me re dibe, dibe şifa, dibe saxîtî, dibe her tişt. Ji bo vê yekê payva Xudan her tiştî ji bo me mirovan dike. Û bi rastî bawerî jî, mirov belkî carna difikirin, dibêjin çawa em ê baweriya xwe bi Îsa Mesîh bînin? Tu nikarî baweriyê ne ji sûkê bikirî, tu nikarî ne ji mirovan bistînî, tu nikarî di dibistanan de, di xwendegehan de, di unîversîtê de lê bigerî, bixwînî, baweriyê bistînî. Bawerî hûn zanin ji kû derê tê? Dîsa di Încîlê de dibêje, Bawerî ji bihîstinê, bihîstin ji payva Îsa Mesîh tê. Dema peyva Îsa Mesîh bikeve guhê we, dema hûn guhdariya wê bikin û dema ew hundirê we veke, ronahiyê bixe dilê we, hûn ê bibînin ku Xudan Îsa Mesîh efrandarê erd û ezmên e, hûn ê bibînin ku wî çawa mirov bindest kirine, hûn ê hemû kirinên wî yê qenc bibînin, bawerî wê bikeve hundirê dilê we û dema hûn bawer bikin ji xwe Xudan Îsa Mesîh dibêje, Ji bo wî mirovê ku bawer dike her tişt derdest e, yanî her tişt çêdibe. Lê dema em ji Xudan Îsa Mesîh dûr kevin, bi rastî taristanî hawîrdora me digire, bi rastî tirs hawîrdora me digire, bi rastî hişê me tevlîhev dibe, bi rastî em em bi xwe jî em nizanin em kû ve diçin, hingê em tariyê de ne û Xudan Îsa Mesîh dibêje, Ew mirovê ku di tariyê de ne nizanin ku ew bi kû ve diçin. Ew pêşeroja xwe nabînin, ew piştî mirinê nizanin wê bi kû derê ve herin. Lê bi rastî jî her wiha Îsa Mesîh dibêje, Ez ronahiya dinyayê me, yê ku li pay min bê tu cara di tariyê de rê ve naçe. Dema em tên ba Îsa Mesîh, em payvê wî, guhdariya payvê wî dikin û rê didin payvê wî ku dilê me de bê çandin, hingê baweriya me jî qayîm dibe, em ji tariyê derdikevin û hingê em gazî navê wî dikin û ew hem me ji nexweşiyê me qenc dike, hem me ji tengahiyê me xilas dike û hem jî di her rewşê de alîkariya me mirovan dike. Hûn hûn vê yekê tu der din, di bin tu dîn û diyanetên din de, di bin tu mezheb û rê û rêçikên din de Hûn nabînin. Hemû rê û rêçikên dinyayê ên din, hemû dîn û diyanetên dinyayê ên din barekî pir giran datînin ser pişta mirovan heta ku di bin de diwestin, heta ku pozê wa digihîje erdê. Lê Îsa Mesîh gazî mirovan dike, dibêje, Werin ba min, ey hemû mirovên westiyayî û bargiran, hûn ê li ba min rehetiyê ji bo canê xwe bibînin. Werin nîrê min deynin ser stûyê xwe û ji min hîn bibin. Ez dilnerm û nefspiçûk im û ez ê rehetiyê bidim canê we. Ji ber ku dibêje, Barê min sivik e û nîrê min hêsanî ye. Erê bi rastî barê vê dinyayê pir giran e. Ez dikarim bêjim yanî mirovê ku ji aliyê vê dinyayê ve, ji aliyê xirabî û neheqî û taristanî û gemara vê dinyayê ve nehatiye westandin tune, lê Îsa Mesîh gazî hemûyan dike, bêje werin ba min, ez ê we rizgar bikim, ez ê rehetiyê bidim we û hûn ê li ba min ji bo canê xwe rehetiyê bibînin. Erê xwîşk û birayên hêja, daxwaza min ew e bi rastî, îro di çaxê hûn payva Îsa Mesîh bibihîsin, hûn ji xwe tu kes, ne ez û ne tu kes din em nikarin jiyana we biguhorin. Hûn dizanin çawa hûn ê bên guhertin, dema hûn payva Îsa Mesîh qebûl bikin û dema hûn gazî navê wî bikin, hûn bêjin ya Xudan Îsa Mesîh min rizgar bike, an hûn nexweş bin, hûn bêjin ya Xudan Îsa Mesîh min qenc bike ji vê nexweşiyê. An hûn di bin kul û derd û kedera di bin tirsê de bin, hûn bêjin ya Xudan Îsa Mesîh, min ji tirsa min, ji kul û kederên min, ji xemgîniya min xilas bike, ji vê rewşa xirab min xilas bike, ez hewceyê te me, bi rastî ew ê destê xwe dirêj bike û ew ê we xilas bike û we rizgar bike û hingê hûn ê pesnê wî bidin. Dîsa di Kitêba Pîroz de dibêje, Bêje di roja xwe ya teng de gazî navê min bike, ez ê te rizgar bikim, te xilas bikim û tê pesnê navê min bidî. Ji lew re erê dîsa di Kitêba Pîroz de Xwedê bi devê Yêremya pêxember wiha dibêje, dibêje gelê min yanî ew mirovê ku min efirandine du xirabî kirin. Xirabiya pêşî ev e ku Dev ji min Xudanê zindî berdan û ya didoyan dibêje ew e ku dibêje ji bo xwe ew sarincên binê wan şeqitiye ku avê nagirin ji xwe re kolan hêviya xwe bi wa ve girêdan ê ev yek ji xwe mirovan ber bi wêranbûnê ve dibe. Erê Xudanê zindî serkaniya hemî rehm û keremê, serkaniya hemû hemû alîkariyê, serkaniya her tiştê qenc ew e, çaxê em ji wî dûr kevin êdî tiştê ku me têr bike, alîkariya me bike tune. Û her tiştê vê dinyayê ê ku mirov hêviya xwe pê ve girê didin, bi rastî bi rastî ez ji we re dibêjim, mîna wan sarîncên ku binê we şeqitiye avê nagirin, mîna wan in û Xudan naxwaze em bikevin di vê rewşê de. Ez we dispêrim destê Xudan, ez ê dîsa du sê payvan dua bikim û em ê bernama xwe dawî bînin. Xudan û Xilaskarê me Îsa Mesîh, Ez dizanim Xudanê me, tu yî ê ku dilê mirovan diguhere, tu yî ê ku rehm û keremê li mirovan dike, tu yî ê ku bindestan xilas dike û ronahiyê dixe dilê wan. Ez ji te dixwazim îşev ev peyvên te bila ji mirovên ku guhdarî kirine an temaşe kirine re bibe ronahî, bibe sedemê xilasiyê, bibe sedemê rizgariyê û ew li te vegerin, baweriya xwe bi te bînin û bi navê te xilas bibin. Navê te yê pîroz ez dixwazim Xudan û Xilaskarê me, navê te pîroz e ji niha û heta hetayê. Amîn. Xudan we hemûyan pîroz bike. Îsa Mesîh berxwê Xwedê Navê te xilaskar e Kî bi te bawer bike Jiyana ebedî jê re ye. Aleluya, amîn. Aleluya, amîn. Tu dilên me tevan veke Ji boriya rast bibîne Tu çavên me tevan veke Ji bo em te rind nas bikin Haleluya Amîn Haleluya Amîn. Tu destên me hişk bigire Ji bo em wenda nebin Rihê pîroz berde nav canan Ji bo em bibin ronya dinê Haleluya Amîn Haleluya Amîn. Tevî gunehkariyên me Dilovan ya dem rizgar kirin Xwedayê me hez kirine Her dem em spasiya wî dikin Aleluya Amîn Aleluya Amîn. Xwişk û birayê hezkirî, cemata Xwedê. Diqewime ji we gelek zanin û gelek jî nizanin. Eva nêzîkî wextekî ye ku birakî me jiyana xwe ya ser vê dinyayê temam kir. Ew birê me li Qirgistanê mîsyoner bû. Mizgîniya Padşatiya Xwedê danasîn dikir nava cemaeta me de, gelêt me de yê ku wî welatî de dima. Wisa jî nava wan mileta de yê ku wî welatî de dimînin. Bi rastî jî gava me ev caba derheqa birayê me de bihîst, navê birayê me Memê, şeweteke mezin dilê me hemiya girt. Lê em zanin xwişk û birano, wekî mirin tu car tu wext nikare qolanê milê bawermend de bişkêne. Em zanin wekî hukmê mirinê tenê ser qalib heye. Û em wisa jî zanin wekî Xudan Îsa mirin alt kir, ser ket. Çawa mirinê Kurê Xwedê nikaribû, wisa jî mirin her bawermendekî nikare. Gava em dibin mirin, Em derheqa vê mirina qalib de nabêjin. Em derheqa mirina ruhanî de dibêjin ya ku heta hetayê ye. Îsa Mesîh mirin alt kir. Ji ber wê yekê ewî got, Ez im qiyametî û jiyan. Herçê ku baweriya xwe min bîne, wê mirinê nebîne. Merivê Xwedê gelî xwişk û bira. Namirin. Merivê Xwedê wergihastî dibin. Û ez dixwazim wava bibime eyankirinê. Biratiyê qerar kir wekî em careke dinê biwekilînin şadetiya birayê me Memê. Hûn careke dinê bibin ka bi çi cureyî ewî tobe kiriye û baweriya xwe Xwedan Îsa anî. Bira Xwedê sebrê bide hemiya yê ku îro dilşikestî ne. Bira Xwedê qewetê bide wan yê ku îro keser û keder in, hezinî ne. Lê em zanin, ew şabûna ku Xwedan Xwedê kiriye dilê me, tu qewet, tu zorayî, Ne mirin ne jî tu tiştê vê dinyayê nikarin me ji wê hezkirina Xwedê biqetînin û ew ê şabûna ku Xwedan Xwedê kiriye dilê me ji dilê me derxin. Bira daha Xwedê li ser we hemiya be, ez hîvî dikim daha bikim bona neferêt birêt me Memê û bona wan xwişk û birayêt me yê ku îro esa jê hezinî ne, dilşikestî ne, bira Xwedê hemiya baristan ke. Edlayî ez dixwazim şehadatiya xwe bidim. Navê Memê ye, ez bûme mezin bûme Filistanê. Şeherê lê Nakanê de sala 888 cem me erdhej bû. Wedeya erdhejê min inda kir xebat, min inda kir xwarimanê xwe, mala xwe. Gerandina min wekî ez bigeriyam xalman jîtiya û xebatê ez hatime Taşkentê. Sala 1992 de cara pêşê min xwe derzî kir narkotîk û ewa Emrê min de derbas bû heta sala 2006 a. Em bêjin zaf wedekî kêm de kin de min fehm kir wekî ez girtiyê ew ê dercê me. Ez pênc cara ketime balîca narkologîskî. Pênc cara min xwe Qenc kiriye. Nû her carekî çiqas derdiketim, careke din ê min weke mehekî şûn da, bîstekî şûn da, min careke din ê xwe derzî dikir. Derbas bû 15 sal 2006 da Tê bîra min carekî birê min î mezin, ez birê xwe yî mezin em çûne cem serkarê doxdira. Birê min em kabîneta wî ya darûştî bûn. Birê min gotê da got ez ê bidim çiqa pere hûn dixwazin ez ê axasî bidim tenê bidine garantiyayê soz bidine min wekî birê min careke din ê xwe derzî nake. Rind tê bîra min giliyê doxdirê, doxdirê got doxdiriyê hela hê dermanê êsa dest nexistiye wekî em bikarin garançeyê bidin, wekî em bikarin sedselefê bijine we wekî birê te herî xwe derzî nake. Lê ez îro zanim Xudanê xwe wekî tu rast dilê xwe vekî gazê Xudan kî, ew Xudanê me Îsa Masîx dikare te derman ke, ew e wekî dikare me xilas ke wan tiştê giran, pirsê giran. Tişt wekî pirs wekî em xwe xwe duşmîş dibin em nikarin xwe xwe lê xilas bin, Îsa dikare me lê xilas ke. Ez şikiriya xwe didime Îsa, ez zaf razî me wekî emrê min de zaf meriya got he ji min vegeriyan lê Îsa ji min venegeriya. Ew derbas dibûn sal ez Ew ê nexweşiyê cin min ber nedida. Sala 2006 a kurapekî min têlê xist ji Ûrsêtê. Got çi dikî? Min got tiştekî nakim. Got dikarî bêyî ez dixwazim alîkariyê bime te. Ez çûm ew kurapê min alîkarî da min, min neferê xwe anîn. Ûrsêtê me dest bi kir çêxa totika danî. Kandîterskî çêx me danî, me totik çêdikir. Wedê pêş de em bijin kara me rojê hebû hezar rublî, 2000, sisê. Ez duşmîş dibûm wekî ez ji ewî hezar rubliyê, 2000 rubliyê ez hezarekê hildim herim xwe derzî kim. Wê neferê min tê dexin. Min xwe derzî nedikir heta daxuda me em bijin kara me nedigihîşte heft heşt hezara rojê û min ji wira arî careke dinê dest pê kir xwe derzî kir. Kurê min ê mezin min re got bavo got bes e rûnê mal da neyê xebatê mal de nekeve te re çi lazim e em ê bînin û çaxê ez 42 salî bûm min got ez xwe re tişmîş bûm min got 42 salî emrê min xilas bû toyst ez ça pensiyoner rûnê mal de mal de nekeve. Derbas bû wedekî zaf kin. Ez dişmîş bûm min bihîst wekî kurapê min, qîzapê min şeherê Pîçîgorskê dewletî ne. Wedê erdhejê de min alîkarî dabû wana zaf. Şeherê min de diman. Min got ez herim ewra ez ji wan pera deynî hildim bînim xwe re tenê başqe bixeftim. Neferê min got ne min got giş zanin wekî tu narkomanî balda we diçî qe yek ji pere nade te. Lê ça erî curekî din ê vî xida min tune bû ez çûm. Poyêza ez tê de çûm plaskart vagon bû. Ez dişmiş dibim wekî hûn zanin plaskart vagonê de çi cureyê ye heye aliyê kûpê heye aliyê ser kêlekê wekî kêlekê de cimet rûdinê. Ez aliyê kûpê de bûm. Ew bakaviyê mîsta nazîvayê ew cî ser kêlekê. Top dibûn pênc şeş mêrê. Emrê xwe da em bijin yek hebû 30 salî, yek hebû 40 salî, yek hebû 50 salî, yê 60 salî hebûn da top dibûn nan dixwarin û şa dibûn, wisa şa dibûn xwarina xwe re min ez kelekê ve wana dinêrî min digot merî ji xwarinê re aqasî şa ve ez zaf curê dinê duşmîş dibûm. Wana sibê zû nanê xwe xwarin şa bûn, nîvro nanê xwe xwarin pê re şa bûn. Êvarê ez duşmîş bûm min got divekê evana gişt gelê de bûne, cê tengasiyê de bûne, nanê pak nexwarine. Lema jî wa naga derketine nanê wan xweş bû tê bîra min lê ez duşmîş dibûm min digot nûjê lê sava nan meriya xwesî şav e. Roja dinê siveterê yek nêzîkî min bû kitêbek dêst dabû Ûrisî dibêjin Biraşûrka. Nêzîkî me bû derê jî min kir min fehm kir wekî evana Xwedê nas in. Min got min pirsa dayê da min got tu Xwedê nas î got erê. Min got rast e wekî pê Xwedê nasê merî dikaribe xilas be ji narkotîkê. Min got min şerm kir bigota wekî ew ez im. Gişta me dinêriya min got Kurekî xwişka min heye min got 15 sal e xwe derzî dike em nizanin çi bikin tev. Ewî min re şehadetî kir got ez 22 sal e min xwe derzî kiriye eva 13 sal e xwe derzî nakim Îsa min xilas kiriye. Pişt wê ve hat yekî Uzbek navê wî Alîşêr bû. Evî gote min got min dehe sala xwe derzî kiriye, min bihariya xwe aniye Îsa, Îsa min gazî emrê xwe kiriye, ewiya min xilas kiriye. Min erê şerm dikir bigota wekî ew ez im narkaman ne kurê xwişka min e. Min gazî tambûrê kir, tambûrê wan re got wekî ez im narkaman. Ewana dan vîzîtke. Gote min tê bêyî şeherê Omskê, Ûrsêtê, tê derbas vî rehabilitasyayê, hildî dilê xwe Îsa ça yê wextê te xilas ke hemû evî qetlî, wekî tu bihar bikî wê Îsayê te xilas ke. Wextê evana deketin, ez gerî pê eviyana biçana, Ewna min pirsî navê te çi ye? Min got navê min Memê ye. Nû min Ûrisê wan re got Mîşa ye. Got lê îzin heye em sava te gazê Xwedê bikin, dawa bikin? Min got kanêşna min got heye îzin. Ewana çûn ez çûme Pîtîgorskê. Ew Qîza kurapê min dane min pere. Ez paş de vegerem hatime Çelyabînskê me ew pere vekir çakart. Min neferê xwe re got, min got we digote min wekî tu narkomanî, konçinî. Qeyek pere neda te û va pere dane min. Min dihejand çawa em bijin kalo da kartê. Hafta me hebû gazel, min got ka gazelê bidin, neferê min zanibû çi xebat bû, min got bidin ez ê herim bixeftim. Kurê min ê mezin got, papa got, bavo got qeyek gazelê nade te, hevgî dixwazî ez ê tev te bêm, em ê herin teve bixeftin. Ez ji xwe re duşmîş bûm, min got dîsa ez ê binê Nadzorê bim ku em bêjin kurê min gerî timê bivîne ez çi dikim çi nakim. Min hêrsa xwe rakir, min çêrî kurê xwe kir, çêrî neferê xwe kir, min got hûn xirab in ez baş im. Min kincê xwe top kir ez mal deketim çareseş min derî dada pişt xwe ez dişmîş bûm ku de herim. Em bêjin gişt diya min, birê min, xwişkê min gişt ji min vegeriya bûn pişta xwe dabûne min. Ewa neferê min tenê neferê min bûn wekî tovê xwe danîn ber min. Heta ez gihîştime ser terasê, em bêjin şoşa mezin wekî kî derê transport zaf diçû dihat, min dilê xwe da alî xwe re kire ew min got ez ê wan pela herim, rind bigerim, rind xwe re wadê xwe rind derbas kim, xilas bûnê bavêjim dozeke esa gêrayînê wekî xwe derzî kim û syo xilas kim emrê xwe. Pê wê dişmîş bûnê ez hatim gihîştime Taşkentê. Taşkentê merîk hebû wekî ez sava wî merî avtarîtêt bûm. Sava wî merî em bêjin giliyê min çap pê çap dihate ser xeberdanê. Ez sava wî merî kumîr bûm. Derbas bû çar pênc roj ewî merî gote min got here ez emrê min tu Min mişat dikî em bêjin ez nikarim tevte bimînim ji emrê min here. Ew meriya çû xebatê ez mala tenê man min sava xwe arî duşmiş bûm min got wekî eva arî xilas bûne. Min rûşt neferê xwe re nivîsî wekî ez ha nikarim hûn ê min bibexşînin. Min avîte sê gram gerayîn ewa dozeke isane weke min gerî xwe derzî kira ez ser selefî gerî bimrama. Min xwe derzî kir, min çavê xwe vekir wekî ez vanayê de me tije ava sar heta vira min. Tiştê pêşê wekî hate ber dilê min, min dijmiş bû wekî ew ê Xwedê nasê poêzê de rastî min hatine, ewana dawa kirine, pêxemberê Xwedê hatine min hildane, anîne kirine evê vanê yana çi cureyî ez tê bîra min wekî ez otaxê de, odeyê de min xwe derzî kir. Û min têlê xist evê evî merî re got min got hal hawalê min min got min xwe derzî kiriye xwastiye xwe bikujim. Pêxemberê Xwedê hatine me hildane birine avîtine wê vanê evê gote min got Ka kî yê pêxember? Tu çi xeber dî? Pêxemberê çi got? Ez çûme xebatê. Nîvê rê de min bîr kiriye, ketiye bîra min wekî min dokumênt mal de bîr kirine. Ez vegereme hatime mal min derî vekiriye wê tu erdê veleziyayî şîn bûyî. Bîna xwe hilnadî, min derê cîna re xist, cihal mal hatin te xistin, te erî dest pê kir bîna xwe hildî, te kire xirexir. Hildan te avîtine avê, vane av vekirin, ava sar ser de vekirin, her yek pê çû şixulê xwe, çi pêxember. Lê ya lape serî ew bû wekî irî dilê me de hebû wekî evan pêxembera min xilas kirine wekî zane Xwedê naxwaze wekî ez herme cermê Xwedê dixwaze wekî ez fira ser erdê bijîm. Min irî xwe re Kire dilê xwe wekî ez gerî herim ewî şeherê Omsk, herim rehabilitasyayê derbas bim, îsa hildime dilê xwe. Ez zaf razî me ji xwedanê xwe wekî ew civîna wextê ez çûme wira, hîmê wê civînê û wê rehabilitasyayê xwe xwe Îsa Masîh bû. Ez derbas bûm rehabilitasyayê şikir navê Xwedê re xilasbûna rehabilitasyayê min şivanê me yê lavî mezin navê wî Dînîs hat hatibû cem me gote min gulê birê Memê birê Mîşa Pê herî Moskvayê navê wê şkolê go înstîtût tê hîn vî. Min jê re got, min got Dînîs tu çi ser me dikenî, tu wê divînî ez ûrisî aqasî rind xeber nadim. Ez şkolê de xirab hîn bûme, zimanê Ûrisî lêkirina wê, xwendina wê pak nizanim. Çi înstîtût, çi ser min dikenî. Ewî jî gote min got wede mehek pêşiya te wede heye. Binê wekî Tu gozê xwe danke wekî te dît te re lazim e eva tişta min re têlêxe bêje em ê te bişînin. Eva çû min dest pê kir gazê Xwedê kir Xwedan dilê min de dat fehmdariyeke isa wekî ez dixwazim bibime qulixkarê Xwedê bibime şagirtê Xwedê wekî sana min re lazim e hînbûn. Min têlê xist min got ez ê herim. Ez çûm min ewa şkola xilas kir ez ji Moskvayê tême mal. Tême mal Taşkentê û ez ew sê sûtke riya min e ez sê sûtke ranezam. Xewa min nedihat min digot ez ê çi bêjime neferê xwe ez ê herim bêjim çi û erî ez merîkî temiz im ez meriyê Xwedê me ewa ewa pirsa min hinekî çetin dihat min nizanbû ez ê herim çi bêjim. Wexta ez hatime mal şev dereng bû ez hatim yekê pirs neda min yekê min re negot tiştek negot şikir mala Îsa. Îsayê min esa kir wekî tengasiya min tune bû. Ez sivê ez zû zû radibim, saeta pênca radibim, heta naga jî saeta pênca radibim, neferê min gişt razayî bûn. Ez ê hinekê êrî zû zû bêjim wadê min derbas dibe. Ez dixwînim gazê Xwedê dikim, kitêba Xwedê dixwînim, gazê Xwedê dikim. Ne saet şeş e neferê min razane, heft e razene, heşt e razayîne. Ez duşmîş dibim, ez dibêm Xwedê can te min xilas kiriye, ez gerî curekî bêjim wekî nîşan kim wekî ez rast hatime guhastinê, ez rast erî narkoman nînim. Min mûsir, mûsir em bêjin tiştê wextê em dixwin ew dikin ber bermayê malê wextê gerî bibin birêjin min ew mûsira malê ew bermayê min bir dirêt. Roja şeşa kulfeta min têlê dixe jina bûrê min re divê lê eva şeş roj e mala me de mûsir hinda dibe. Ez jî dibêm dengê wana pê texmîna min wekî kulfeta bûrê min jê re divê ça mûsir gerî maldawan da ve nefera pirske mişt kitot ji wan yekê derxistiye pê texmîna min em bêjin Ew ê nefera min dest pê kiriye bûka min pirske, kurê min pirske we Mûsil biriye rêtiye gişta gotine na. Roja hefta têlê dixe jina bûrê min re dibêje lê pê texmîna min Mûsil didizin ji mala me. Min hêrî wekî jê re çetin tê ewa pirsa ez nêzîk bûm min got Mûsil min rêtiye. Wextê min got min rêke hêsir çavê wê hat. Gote min got ew kê ye Xwedê te navê wî çi ye? Min got Îsa Masîh got ez jî dixwazim. Çi em bijin sava çi? Çimkî şeherê min de kî derê ez mezin bûme ew li Naganê Filistanê. Ewî şeherî de Mûsir dikişandin dibirine dirêtin şixulê jina bû nek şixulê mêra bû. Ez jî de berê hinekî emrê kûçê de bûm min xwe hesab dikir ça yekî navdeng wextê ez tev kulfeta xwe diçime bazarê ez pêşê diçûm min hemû tişt dikirî Evê kulfeta min pişt min ve dikişand, min şerm dikir xwe re pakêtek hilda, min digot ça ez yekî ha nav ez gerî bazarê pakêta bikişînim, a qasî ez kubar babax bûm. Ya vira evê ya dêt wekî ça eva mêrka Mûsirê dive û evê got ez jî dixwazim nasiya xwe bidime Îsa. Roja dinê tobe kir kulfeta min şikir mala Xwedê wekî îro neferê min. Gişt tobe kirine. Rast e ça ez min emrê xwe daye Îsa ez min Îsa re gotiye ne ez bila xwestina te be emrê min da zanin xwişk û birê min nivîsara kitêba Xwedê de wekî qe yek nemîne deyndar qe yekê re xêncî hezkirina Xwedê. Esa nivîsar e, xêncî hezkirinê zayîmna. Ça min emrê xwe de dît wekî ev cî wekî xwişkê min, birê min ya min gişt rûyê xwe ji min guhastibûn lê Îsa rûyê xwe ji min neguhast. Ev cî lapî çetin kî derê hebû nexweşî hebû, cin hebû, kul derd gişt wextê berê xwe ji min guhastibûn Îsa hate wira. Îsa hat ewa giştî temiz kir, xilas kir, şikir navê wî ya re, şikir mala Xwedê re. Wekî ez îro dikarim bêjim wekî ez xulamê Xwedê me. Ez min xwe hesab dikir wekî ez deyndarê Îsa me. Ekî ez edî zaf xeber nedim hemîka çi îro çîkê min heye gişt Xwedê daye min. Ez dixwazim wekî du sê giliyê xilasbûnê wera mişadatê bikim wekî em bêjin ez dixwazim wekî hûn fehm bikin çiqa çetin bûye mala min da wekî em bêjin ez 15 salan narkoman bûm ez serê em bêjin serê wê malê malxê ye wekî malxê wê malê narkoman ve hemû tiştê xwe firot xwe derzî kir. Ez wextekî merîkî dewletî bûme hebûna min hebûye min gişt firotiye xwe derzî kiriye heta xwarmanê xwe jî min firotiye xwe derzî kiriye lê hûn Texmîn kin wekî neferê min, kurê min, du kurê min hene. Ew çi cureyî geriyane wekî gazî wana dikirin rojbûyînê yan dawetekî. Ewna ne diçûn çimkî şerm dikirin, çimkî dişmîş dibûn wekî divekî wira yek rave bêje wekî bavê te ji me pere hildaye yan bavê te yekî hane şerm dikirin. Nediçûn serê wan a ber wan de bû, nikaribûn serê xwe bilind bikirana çimkî bavê wan narkoman bû. Lê ez îro dixwazim şikiriya xwe bidime mala Xwedê wekî îro neferê min gişt tobe kirine, gazî navê Îsa kirine dilê xwe de. Eva heşt sal e ez mîsyoner im. Min çi dikir dilê min rehet nedibû. Min Xwedê dipirsî ez civînê de bûm. Ez pamoşnîkê şivanê mezin bûm. Ber destê wî ya bûm. Min çi dikir dilê min rehet nedibû. Min pirs dida Xwedê min digot Xwedê ez çi bikim wekî bikevim binê deynê te de kevim. Derbas bû wedek Xwedê min re got got tu gerî herî Mîşeyê. Ez heva heşt sal e mîsyoner im Fikîrgîceyê. Qulix dikim miletê me kurmanca re, kurda re. Çima ez şehadetê xwe esa zû navêjim, zelal navêjim çimkî civîna me de ew Civîna me ye malê de birakê me hene ûris in. Wekî ez kurmancî xeber didim eger yek jî hebe wekî kurmancî jê re bêje şiroveke. Heşt sal ez wira me ez qulix dikim miletê me kurmanca re. Zanin xwişk û birê min ez dixwazim we re şehdatê bikim wekî eva heşt sal e ez diçime Ukraynayê em bijin Ukrayna alîkariyê daye min ez bêjim wekî. Civîna Nîjnî Novgorodê jî zaf alîkarî dane min. Him pê fînansa hin jî hatine xaxa Gêrman, birê Gêrman, birê Mîşa hatine qulix kirine cem me zimanê kurmancî ewa zaf alîkariyê da qulixkirina min da. Ez giliyê xwe dixwazim xilas kim. Ez her sal diçime Ukraynayê min wira înstîtût xilas kiriye ya xwedênasiyê. Ez her sal diçime wira ya du sal pêş de ez çûme wira gazî min kirin ez carna diçim wira xeber didim edekî kêm du saet sê saeta esa Nêzîkî min dibin yê dixwînin wira. Tê bîra min xwişkek hebû wira 20 sal xwedê nas bû û ew ê gote min ku ez dixwazim bême Kîrgîzyayê qulix kim rêya sava kulfet vekim rehabilitasyayê bibime qulixkarê rehabilitasyayê. Hat, hat, hate cem me em bijin wira şeherek heye henda weke 170 kîlometrî dûrî Bişkekê ye Stalîçeyê. Wira da vekirin jinskê rehabilitasyayê ewa Pamişenê ew mala wextê dabûnê de birê me yê baptîst dabûnê de. Îja Xwedê esa şuqlê vê jinikê rast kir ew ê xwişka me wekî kê yekê dihat digo dîvaniyê dide yekê dilka kereva dayê de yekê pastêlinê bîlo yekê belgî didayê de yekê û Xwedê şuxlê wî ya pêş da bir. Lê şivanê wê rehabilitasyayê hevalê min e xwe xwe ji Ukraynayê ye. Eva tê wekî em bêjin jê re bêje ça gerî bikî, ça bixeftî. Eva jinika divê nêzîk nebe, eva Xwedê daye min, eva ya min e, eva qulixbûna min e, hûn tev nevin. Eva şivana nizane ça bike. Têlê dixe yepîskopê me re divê hal hevalê min vê xwişkê vî cureyê ye, divê nêzîk nebe, çi tev nebe, eva Xwedê daye min. Yepîsk jê re têlê dixe dîsa ev xwişka min ser gilê xwe ye, divê eva ya min e. Dora min e kê giş Xwedê sava min kiriye eva qolixbûna min e tev nebin. Evê hevalê min zanibû weke ez evê xwişkê nas dikim min re têlê xist got belkî tu tev xeber dî belkî tu bînî ser riya rastiyê. Min têlê xist jê re min got xwişka min min got ez çi dibêm ev çi bûye. Divê birê me em ê giş tev dibin eva qolixbûna min e Xwedê daye min. Çima ewana tev dibin? Eva ya min e. Min jê re zanî çi got? Min got, Xwişka min, mîsya ewa ew cî ye wekî heta hatina te vira ser evê cî, ser evê xaliyê zaf meriyê Xwedê nas xebitîne. Mîsya ew cî ye wekî tu wekî hatî, tu gerî îro bêjî ez tine me, îsa tu heyî. Eva Şuxlê min nîne hîsa şuxlê te ye ez nikto. Derbas bû sê çarekî jê re bilêt kirin şandin. Çi dixwazim bêjim mîşe ew cî ye wekî wextê em diçine wila em gerî bêjin nek xwestina min ve xwestina te ve îsa. Kitêba Xwedê de nivîsar e prosto ya min ya ûrisî ye. Ez nizanim kurmancî wê çi cureyê bêye xwendinê lê kitêba Xwedê de nivîsar e wextê dive pêlê berê radibin em bêjin evana jî pê karabilê pê lotka xwe ser behrê bûne Şagirtê Îsa Masîh ser wê ewê razayî dive. Wextê Îsa pêlê berê radibin, ba derdikeve, dive bilûsk ev şagirtê wî diçin divên Îsa. Tu çi razayî? Nûjelî şixulê te tune wekî tu razayî tu navênî em xelasbûna me hatiye. Ez dixwazim îro ew ê pirsê bidime te wekî îro eva qetla heye vê dinyayê de eva nexweşî ez dixwazim te pirs kim Îsa emrê te daye. Ew ê ka rabilê ye wekî naga tu tê daye razaye yan heşyar e yan tu divêjî Îsa bila ne xwestina min ve xwestina te be. Çi wekî eva dinyaya duşmîş dive wekî nave ew tişta nîvazmoj ne sava Îsa gişt dive. Şikir mala Îsa ez dixwazim wekî her yek me îro pirsê bide xwe wekî Îsa tu evê qetlê de çi dikî sava min? Sava dor berê min kê hene? Dikarî tu navê wî ya evê qetlê de bilind kî û pîroz kî? Zebûra 38. Ya Xudan, bi bîntengiya xwe min hilney û bi hêrsa xwe min şîret neke. Çimkî tîrê te li min ketine û destê te li ser min giran bûye. Desthêrsa te cîkî min saxlem nemaye. Rûyê gunêt min da, hestiyêt min da rehetî nemaye. Çimkî neheqiyêt min ji serê min bilindtir bûne. Mîna barê giran ew li ser min giran bûye. Rûyê bêfehmiya min da, birînêt min bîn ketinê dirizin. Deve rûya çûyî, qudûm ketî, her roj bi dilê kul digerim. Çimkî nav dilê min kul birîna va tijî ne û nav min da cîkî saxlem nemaye. Ez hal ketî û gelekî hûrxaşî dikim zarî ji axîniya dilê xwe. Ya Xudan, xwestina min te ve eyan e, axîniya min ji te veşartî nîne. Dilê min lê dixe, qudûm ketime, ronaya çavê min ew jî li min biriyaye. Hezkiriyêt min û hevalêt min xwe dûr digirin ji birînêt min. Pismamêt min jî dûr sekinîne. Ewêt ku digerin tela datînin û yêt xirabiya min dixwazin. Bona ketina min xirab xeber didin û her roj bona mixenetiyê difikirin. Lê ez mîna keran nabêm û mîna yê lal ku devê xwe venake. Ez bûm merivê çawa ku nabê û devê wî de cabek tune. Ez xwe dispêrme te, Xwedano, tê cabê bidî ya Xwedan Xwedêyê min. Çimkî min got, Bira ew dilê xwe min şa nekin û firnaq nebin gava nigê min bijmite. Va ye, ez ketina xwe dibînim, her gav kula min ber bîna min e. Ez neheqiyêt xwe qebûl dikim. Bona gunhêt xwe, xwe da dişewitim, li ber gunhêt xwe da têm. Li neyarêt min sihet qewat in û dijîn. Cihê heqî neheq pey ketiyê min zêde bûn. Yê ber qencê ve ku xirabiyê min dikin. Bona wê yekê miqabilî min radibin, çimkî ez xwe qenciyê digirim. Min nehêle Xudan û Xadeyê min. Ji min tu dûr nekeve, zû bike xwe min re bigîne, ya Xudan Xilaskirê min. Qetlayî xwişk birayê me yê şîrin, kîjan wekî bi navê Xwedanê me Îsa Mesîh roja îroyê tov bûne, wekî me re bext hatiye dayînê de roja îro em xebera wê ye pîroz û sax bibin. Bi kîjanî wekî em dikaribin xilas bin, temiz bin, pîroz bin, wekî Xwedê xweş bin, ev xeberê wekî me tevî Xwedê leftîne. Razîbûn navê Xwedanê me Îsa Mesîh re razîbûn, şikir be navê wî re. Xwişk û birayê me yê şîrin, em zanin wekî Xwedan gazî me dike û bi xebera xwe gazî me dike wekî em bêne cem Xwedan. Me haqa xeberê pîroz bihîstine û roja îroyê me dîsa zaf temiyê baş ji Xudanê xwe me bihîst ji nivîsara pîroz wekî birêyê me yê delal xeberdan ji xebera Xudan nek ji fikrê xwe xeberdan li bi nivîsara pîroz tevî me xeberdan ev xebera na seva me gişka kar in. Mala wî ava be. Bira rûmeta wî ya hê mezin û bilind be emrê me de xwişk birano. Pêşiya dawakirinê ez ê du ciya bixwînim. Wekî dilê me hazir be em bikaribin tevî bavê xwe xeber din, bavê rehê me. Wekî hîviya me ye em ê kîngê wede mecal xwe re dest xin wekî tevî wî xeber din. Ez ê bixwînim me ta serê 11 xebera 28 de. Aha nivîsarine, Werine cem min, hemû ê westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we. Xwişkê min birano, ev xeberana rastî ji me xaşt in. Xudan gazî me dike. Gazî wan meriya dike kîjan wekî westiyan ne, kîjan wekî bargiran in. Û Xudan dibêje, Werine cem min, hemû ya werin. Cî zaf heye. Xudan dikare her kesî qebûl ke, hemû meriya. Cem yasa tune bêje êdî cî nemaye, wedê min tune. Na, Xudan gazî me gişka dike. Hemû westiyayî û bargirana dibêje werine cem min û ez ê rehetiyê bidime we. Mala wî ava be. Lê divekî tiştekî sa emrê me de biqewime. Wekî çend sal e ez van xebera dixwînim û bihar dikim. Ez dixwazim bême cem te. Ez dixwazim bême cem Xudan. Lê ez rehetiyê nabînim. Dîsa barê min giran e, ez nikarim rehetiyê bibînim. Çi ye mana vê yekê? Çimkî Xudan dibêje, Were, tê rehetiyê bibînî, lê ez rehetiyê nabînim. Zanî me re lazim e wekî em jêrê jî bixwînin çi hatiye nivîsarê. A hatiye nivîsarê. Nîrê min hildine ser xwe û ji min hîn bin çimkî ez şikestî me û dilmilahîm û hûn ê xwe re rehetiyê bimînin, bivînin. Xwişk birano, em dixwazin wekî aza bin, dixwazin wekî rehet bin, lê bira Xudan Îsa jêrê me re dibêje, dibêje wekî û ji min hûn hîn bin, çimkî ez şikestî me û dilmilahîm. Pê vê xeberê em fam dikin wekî hêsabûn seva şikestiya ye. Hêsabûn û azabûn seva şikestî û dilmilahîma ye. Naga min re lazim e wekî ez tême cem Xudan bi barê xwe yê giran, problemê xwe yê mezin, Wekî wê rast be wekî ez bêjim Xudan. Tu min hîn ke wekî ez merîkî şikestî bim. Wekî ez merîkî dilmilahîn bim. Wekî ez bikaribim ev gaziya te qazinc kim. Wekî tu dibêjî hemû wastiyayî û bargiran werine cem min û ez ê we hêsa kim yan Rehetiyê bidime we, mala Xudanê me ava be, şikir be navê wî re. Paşê jî jêr dinivîse dibêje çimkî nîrê min rehet e û barê min jî sivik e. Xudan tiştekî giran naxwaze bide ser me xwişk birano. Xudan naxwaze wekî ser barê me hê dîsa ser me bar zêde ke. Dixwaze wekî em Hêsa bin. Dixwaze wekî rehetiyê bide me de eva xwestina Xwedan e. Xwişka min birê min. Heger tu westiyayî û heger rastî tu westiyayî, tu westiyayî ji vê dinê, tu westiyayî ji emrê xwe. Tu texmîn dikî wekî vê dinê de tiştekî baş tune, vê dinê de şabûn tune, vê dinê de rehetî tune. Zanî bi bihariyê naga were cem Xwedan. Bi bihariyê were ber piyê Îsa. Bêje bavo ez westiya me, ez zaf westiya me. Bêje ez zû dava westiya me, bavê min î şîrin. Lê bêje min îro xebera te bihîst wekî yê wekî dixwaze azayê bistîne gerekî bi vê mîna te dilmilahîm merîkî şikestî şikir be navê Xudan re. Ez ê ciyê duda jî bixwînim. Ewa jî lê kiriye me ta serê 50 xebera 50 ez ê bixwînim. Ev her cî tev hev girêdayî ne dîsa xeberê Xudanê me Îsa ne. Dibêje xazî li şikestiya çimkî dinyayê para wan be. Vira me re lazim e wekî em bişkên. Em bişkên ber Xudan. Zaf par seva şikestiya hatiye gotinê û soz hene. Zaf sozê mezin hene seva şikestiya. Yê şikestî wê azayê bistînin. Yê şikestî wê hêsabûnê bivînin. Yê şikestî wê dinê bibe para wan a. Şikir Xwedê re. Nivîsar e. Miqabilî ku bar baba xwe ye lê keremê dide şikestiya. Bivînin çiqa para me yê şikestî hene. Rûmeteke mezin hîviya me yê şikestî ye xwişkê min birano. Lema jî seva Mûsa jî nivîsar e wekî Mûsa hêna xwe da merî lapî şikestî bûye nava Îsraêlê de. Û Xwedan jê re soz dabû wekî tê tevî cemeta min têkevî Kananê. Merîkî şikestî bû. Bê Xwedê tiştek nedikir. Çimkî nivîsar e, dibêje zaf ciya gelê ciya nivîsar e, dibêje Mûsa qisa kir çawa wekî Xwedan jê re gotibû. Lê carekî şikestûbûna em bijin dilmilahîma Mûsa ça tê bêjî ji dûr ket, hêrs ket carekî. Hêrs ket û bi hêrsa xwe cimeta Îsraîlê re got, got we av xwest min av da we. Û zanî çi, Xwedan jê re got Mûsa. Ew erd, ew dinê wekî min seva şikestiya û dilmilahî me hazir kiribû, tu nakevî wira. Rabe serê çiyayê bivîne wekî ew cî heye. Ew welatê Kananê rastî heye û tê xaxa pê çavê xwe bivînî lê tu nakevî wira. Xwişk û birayê me, em bar dikin wekî rastî ezman heye. Wekî heye wira Welatek wekî wira heye şeherekî mezin, erd û ezmanê nû heye, wekî wira pîroz gerekî bijîn û naga wira pîroz hene jî. Naga me re ew emr hatiye ça soz me re hatiye dayînê de lê me re lazim e wekî em şikestî bin. Hemû wehsiyayî û bargiran û werine cem min û ez ê rehetiyê bidime we. Şikir be navê Xudanê me Îsa Mesîh re. Xwişkê min birano, em ê naga dewa bikin, em ê bi bahariyê dewa bikin, gazî efrendarê erd û ezman kin. Wekî ev nav tê gotinê de, emrê rihanî de, zanî çi? Ev topê dinyayê cihê xwe dihejin. Galaksîka cihê xwe diheje, xwişk birano bi wî navî. Em ê gazî naga wî navî kin. Em ê gazî navê Îsa Mesîh kin. Em ê bêjin Xwedanê min ê şîrin, em bi navê te. Hatine ber te. Em bi navê te hatine ber bavê te. Em dixwazin wekî tu rehetiyê bidî me. Em westiyane. Bavê me yê remê, tu we me were remê. Amen. Em dawa bikin. Dilê xwe ber Xudan vekin. Şikir be navê te re, Xwe Îsa. Razîbûn navê te yê zor û pîroz re bavo can. Em razî ne ji te wekî te biharî daye me. Te xebera xwe ber me vekiriye. Em du dilî nînin wekî em bi nivîsarê wekî dilê xwe ber te vekin, te dengê me tê bibey bavo can û çi jî wekî em bi xwestina te bi qirara te ji te bixwazin wê me re bê dayînê xwe Îsa. Em naga gumana xwe datîne ser van xeberê sax, te xwe xwe got, Werne cem min hemû westiyayî û bargiran û ez ê rehetiyê bidime we, Xudan Îsa. Ji me gelek westiyan e bavo can. Barê me jî giran e Xudan Îsa. Tu rehetiyê bide me de em aza bin ji vî barî bavo can. Em dixwazin têkevne nav şabûn û rûmeta te Xudanê min î şîrin. Lê bira Xudan çetnahîk pêşiya me heye Xudan. Çetnahîk pêşiya me sekinye wekî em ne şikestî û dilmilahîm hê nînin bavê remê. Tu mecalê bide me de Xudanê min î şîrin. Toxmeq ew hat ke bavo can tu bi rêberiya rêyê xwe yê pîroz me bibe wekî em merî neşikestî bin ser vê dinê bavo can wekî para me zaf be em zanin wekî dinya teze û ezmanê nû para şikestiya ye bavo can mala te ava be bavo can sewa van xeberana wekî te ber me vekiriye Xudan Îsa wekî em bikaribin xebatê bibin bi kerema te Xudanê min, bi rûmeta te em bikaribin ser xwe xeberê bibin Xudan. Wekî nêt û fikrê kubar babakî bira ji me dûr keve bavê can. Nebe Xudan wekî ez bi fikrê xwe Xudan tevî te şer kim bavê remê û tu miqabilî kubar baba xwe bisekinî Xudan Îsa tewaqa te dikim. Tu min hîn ke bavo ez dixwazim bibime mîna te çimkî Xudanê min î şîrin yê pîroz û wê tenê ez mana war bim bavo can. Ez dixwazim bîna te pîroz û temiz bim Xudan şikir be navê te re. Her xemê cemeta te teva yan e bavo. Tu divînî Xudan zaf merî dixwazin seva tobekirina neferê malê xwe, seva tobekirina xwe Xudan, seva tobekirina miletê me Xudan Îsa tewa qe te dikim tu were remê bavo can. Ji pût paristiyê tu cemeta me bîne ber bi rastî û ronaya xwe Xudan Îsa. Isa jî razî bûm navê te re bavo. Çend sal pêş de zaf merî hindik tek û bîr Xudan te nas dikirin, lê roja îroyê Xudanê min î şîrin. Divekî dî her malî de Xwedê nas hene. Divekî dizîka va te bihar dikim bavê min î şîrin. Divekî qewata wana tune wekî a peşkere bêjin ez zara Îsa me Xudan. Lê agirê te nava dilê wana de roja îro dişxul e. Rayê te yê pîroz tevî wana xebatê dibe Xudanê min î şîrin û xebera te ber wan tê vekirinê. Razîbûn navê te re bavo can. Hisa jî seva vê mecalê jî bavo can. Wekî zaf merî pê vê înternetê ziyanê divînin bavo can. Lê te mecalek daye me de Xudan can wekî bi vê yekê em nêzîkî te bin û zaf meriya te nas kiriye Xudan şikir be navê te re. Em tewaqa te dikin seva nexaşa jî bavo can, seva temamiya nexaşiyê wekî ser vê dinê girtiye em baxşandinê ji te dixwazin. Em zanin wekî bêy te tu tişt nabe û te ev nexaşî îzin daye Xudan. Tewaqa te dikim bira dûrî zarê te keve vê nexaşî, bira derê civîna neyne dadanê, bira zarê te tov bin Xudanê min î şîrin, ça wekî nivîsara te me hîn dike wekî em cihê xwe yê tovbûnê nehêlin Xudan. Em dixwazin tov bin, tev xûşk û birayê xwe, tev pîrozê te, Xudan can, nava tevî pîrozê te wekî em bikaribin navê te bimbarek kin. Xudan, navê te yê rûmet û mezin, razîbûn navê te re. Xweyê Îsa, şikir be navê te re. Îsa jî te edlayê bide vê dinê, edlayê bide Xudanê min î şîrin, her padşa wekî bikaribin bi edlayê tevî hev xeber din Xudan can. Bira hêrsa wana dayne Xudan can. Bira necedînin wekî tevî hev şer kin û xûne birejînin Xudan Îsa hem zanin dilê padşa destê te da ne Xwedayê can tu dilê wana bigoyze bira bêne ber bi edlayê tewaqa te dikim emrê min Îsa şikir be navê te re zarê xwe jî xay ke Îsa ji tobe kirinê bide neferê mala her kesî da cehala xay ke Xudan can yê mezin jî bavo can tu emrê wana hê dirêj ke ser vê dinê wekî şîretkarê me bin Xudan Mala te ava be razîbûn navê te ra bav ku rehê pîroz. Halêlûya Amen. Bavê me yê ezmana navê te pîroz be padşatiya te bê emrê te be çawa ezmana sa ser erdê nanê me yî rojê roj bi roj bide me bibexşîne deynêt me çi em dibexşînin deyndarê xwe Me nebe ser ceribandinê ji yê xiraf tu me xilas ke, çimkî padşatî, qewat û rûmet yê te ne heta hetayê. Amen. Babê me yê ezmana navê te pîroz be. Babê me yê ezmana navê te pîroz be. Padşatiya te bê bila emrê te be. Çawa li esmana wisa jî li ser dinê. Padşatiya te bê bila emrê te be. Çawa li ezmana wisa jî li ser dinê. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Nanê me yê rojê roj bi roj bide me. Û me efû bike hemî. Gunêt me çawa em efû dikîn deyndarên xwe û me efû bike hemî deynêt me çawa em efû dikîn deyndarên xwe. Û me nebe ser ceribandinê lê jî yê xerab tu me xilas ke çinkî padşatî quwet û rûmet yê te ne heta heta hetay amîn çinkî padşatî quwet û rîmet yê te ne heta.